Birêz Sedat Yurtaş şirovekarê siyasî ji Amedê mêvanê me ye. Birêz Sedat ev demoya baş. Gereke rêveberiya xweser çi guhertinekê di xwe de bike ji bo ku tevlî civaka nû ya Sûriyê û rêveberiya Şamê bibe? Bi rastî îşaretên viya gelek zêde derketin di vê dema dawî de. Yek têkiliyê wa û hêzên navdewletî gelek xurt pêş ve derketin. Tiştê ku ji wan têne xwestin mîna ku bi cih tînin. Ji Mincibê vekişiyan, ji Deyrezor vekişiyan û Ala Sûriyê ya nû qebûl kirin, ala xwe guhertin. Ji alî din ve jî ji bo ENKS'ê jî bangawazî kirin ku bi hev re tev bigerin. Li Şamê mîna heyetekî hevpar kanibin rûnin. Welê xuya ye ku guhertinên gelek xurt çêdikin. Hêvî dikim hêzên ku li Sûriyê hemû aliyên Kurd karibin bi hev re ev şert û mercê ku derketine holê ji bo di pey têkçûna Esad re ku ev 60 sal bû li wêrê zulm li her miletî li piranî jî bi Kurda dikir, Karibin viya mîna derfetekî bi kar bînin, karibin dîplomasiyê pêş ve derxin, karibin bi hev re yekdengî di qada navnetewî de cî bigirin, li Sûriyê di maseyê de cî bigirin û ji bo maf û azadiyên Kurda karibin di qanûna bingehîn de, di qanûnan de karibin sererastkirinekî xurt çêkin. Ji ber wê yekê jî derfetên gelek mezin çêbûne. Hêvî dikim vê carê ev ji bo yekîtiya Kurda, yekîtiya Kurda ji ber vê yekê jî gelek gelek girîng e. Him yekîtiya di nav xwe de, him jî rasta rast em bêjin bi hemû aliya min nebe jî perçên di de jî piştgirî bikin. Heta vê kêliyê piştî van guhertinan û nemana Esad ji bilî Tirkiyê hîç kes û alî û welatekî li dijî Rêveberiya Xweser yan jî li dijî Kurdan tiştek negotiye, ji dijî Rêveberiya Xweser rasttir em bibêjin. Hûn bawer dikin wê kengî yan jî hêvî heye guhertinek bi ser nerîna Tirkiyê de bê? Yanî bi rastî Tirkiye vegotinê ku ji alî siyasetmedaran ve heya ana têne ziman, hêviya veguhertinê zêde nadin. Lê welê kifş e ku şertê mercê ku li dinyayê diqewimin, şertê ku li Sûriyê derketine holê, Şerkê tê ku li Tirkiyê jî Tirkiye dixwaze mesela Kurdî di nava xwe de bi aşîtî çareser bike, çi kêm, çi zêde, çi rast, çi nerast, mecbûr e ku xwe nû bike, xwe biguhere. Ji ber vê yekê ez hêvîdar im ku Tirkiye her çiqas bi tundî, bi her awayî helwesta xwe îşaretê domandinê nîşan bide jî. Baş e, birêz Sedat, hûn zanin Piştî nemana rejîma Be'siyan li Iraqê jî, dema nemana Sedam Huseyîn jî, Tirkiyê gelek helwîstên bi vî awayî nîşanî Kurdên Başûrê Kurdistanê jî dan. Lê niha li navçeyê Başûrê Kurdistanê li gel Tirkiyê nêzîktirîn hevalbend in, peywendiyên aborî, siyasî, dîplomasî hene. Hêviyek heye ku ev ezmûna Başûr bête veguhastin ji bo Rojava jî bi heman awayî bi şertekî ku ew daxwaziyên tên kirin ji bo Rêveberiya Xweser bicî bikin. We destnîşanek gelek giranbuha kir, bi rastî jî Tirkiye tecrûba wî heye, têkiliyê wî heye û mîna ku we got Bi Kurdistana Iraqê re bi rêvebiriya herêmî re têkiliyekî gelek xurt e, ji hemû dewletan xurttir e. Bi ya min yanî çand û ziman û têkiliyên ku heya ana li Sûriyê hene dikare hîn têkiliyekî xurttir jî derxe lê heyf mixabin Tirkiye ev demeke dirêj e ku di helwesta mesela Kurdî de neteweperestî pêş ve derdikeve. Lê ev jî bawer dikim di demek nêz de dikare biguhere ji ber ku şert û mercê dinyayê hatine guhertin. Tirkiye tiştê ku êdî bi xwe rasterast nake dixwaze bi HTŞ'ê bide kirin. Bawer dikim hêvî heye ku dawiya viya jî were pêvajoyekî nû him li Sûriyê dest pê bike, him di rêvebiriya xwe ser dest pê bike, him jî tesîra wî li pirsgirêka Kurdî ya li Tirkiyê bibe, mesela Kurdî jî li Tirkiyê bê çareserkirin. Ez ne bawer im ku ji vira şûnda tundiya ku tê gotin bi mîna polîtîkak bê meşandin. Baş e. Birêz Sedat, hûn dibînin Tirkiye hem jî rêveberiya nû ya Sûriyê hem jî hind Kurdên Rojavayê Kurdistanê siyasetvanên Rojava jî dibêjin ferqî heye di navbera Kurdan û PKK'ê de li Rojavayê Kurdistanê yan jî YPG, PYD de. Ev yek ta çend rast tê dîtin ku divê ew kadroyên PKK li Rojava derkevin, xelkê ne xelkê Sûrî be û berpirsatî di destan de be li Rojava nemînin, ji bo ku bikarin diyalogeke Kurdî-Kurdî bimeşînin beriya ku biçin Şamê. Yanî tiştê ku Tirkiye dibêje pirsgirêkên me bi gelê Kurd re tune ye. Divê ev yek bi cih were. Yanî li Tirkiyê jî ev pirs, ev pirsgirêk demekî dirêj e ji xwe tê nîqaşkirin. Em dibînin ku ew nîqaş, ew pirs îro li qada Sûriyê tê ziman lê Ji hev û 200% merov nikare ji hev cuda bike, ji hev cuda jî nabe lê mirov dikare siyaseta Kurda yê hevpar li wê rê pêş de derxe û Tirkiye jî dikare wê siyaseta hevpar re têkiliyekî dayne û li ber wê yekê jî pirsgirêkê bêyî ku şer, bêyî pevçûn çareser bike. Ev îhtimala êdî li gorî min hewcedariya siyaseta navnetewî ye jî ji ber wê yekê rasta rast bi hemû awayê xwe nikane ji hev cuda bike lê ev gava gav bê avêtin mesele ji xwe bere dikare çareser bibe ez di wê baweriyê de me. Daxuyaniya Ehmed Şer'e, fermandar yan jî serokê HTŞ'ê weke hakimê nû yê Sûriyê tê dîtin tu jî zanî. Di derbarê Kurdan de dibêje divê Kurd bigehin mafên xwe û li ser erda xwe û yanî bi awayekî ji awayan dibêje lê bêyî pkk. Ev yek ta çend hêviyekê dide ku Kurd wê di Sûriya nû de bibin xwedî maf? Yanî tiştê ku dibêje bi cih were divê Kurd mîna aliyekî damezrînerê Sûriyeya nû ciyê xwe bigirin û maf û azadiyê xwe bigirin. Ji xwe gava berê pirsa we gava min bersivand ji xwe bere wê çareser bibe. Li wêrê tiştê herî girîng yanî pkk encamek e, pkk ne sebebek e. Divê ew bê dîtin gava mesela kurdî çareser bibe yanî bi ziman, bi çand, bi rêvebirî, bi têkilî, bi aborî û bi Di hikûmetê de em bêjin cî girtin, evana gava çareser bibin, mesela kurdî jî wê were asta siyasî. Ji ber wê yekê jî ew encamê ku derketine holê jî wê bê encam bimînin di wê baweriyê de me. Yanî tiştê ku ana tê gotin bi rastî jî pêk were, em dikarin Sûriyeyê ku nû û heq û mafê Kurdan yê hatiye damezrandî li Sûriyê jî bibînin. Gelek gelek spas birêz Sedat Yurtaş a şûrvekarê siyasî ji Amedê tu bûyî mêvanê me. Dem baş. Spas xweştir dem baş.